Ebasî roja îro de li gel ve me dem xweş. Piştî dagirkirina Kerkûkê, Xurmatû û navçeyên din ên Kurdistanî yên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê, siyaseta dorpêç û binpêkirinên destûrî hemberê Kurdistanê bû siyaseta Bexdayê. Her çend di peywendiyên xwe yên navneteweyî de Serokwezîrê Iraqê Ebadî soz û peymanan dide, di pratîkê de siyaseta danûstandin û diyalogê bi rê ve nabe. Berovajî gefên xwe beramberî Kurdistanê berdewam dike. Ebadî û desthilata Bexdayê siyaseta dorpêç û tadê li ser hevwelatiyên Herêma Kurdistanê wekî ku mafek xwe dibîne, peywendiya hevwelatiyên pileya duwem li gel Kurdistanê miamele dike. Van babetan em dê li gel parlamenterê Iraqê ji lîsteya Yekgirtû Cemal Koçer stûdyoya me ya Duhokê bigirin dest. Kek Cemal berî ku ez dest bi pirsên xwe yî dî bikim her îro axaftina Ebadî hebû ya serfiraziya têkşikandina li ser DAIŞ'ê li Iraqê. Ebadî di wê gotara xwe de ne navê pêşmerge ne navê Kurdistanê bi bîr anî. Gelo ev yek çi nirxê çi bihayê dê vê gotara Serokwezîrê Iraqê? Belê zor spas selavet Xwedê li hewa û hemî bînerê hewa bin. Bi rastî ev xîtaba ya evroke bi hêvî û bi omêdiyek ya bo geleka çêkirî ku di Iraqê de çunku ew mîsila hatiye rizgarkirin ew kotayiya bi DAIŞ hatiye kirin hemî di rêka pêşmergeyê de bûye û parîkariya herêmê bûye evroke Piştguhavêtina wan hemî qurbaniyêt me dayîn wek şehîd û wek birîndar û wek aware û wek menteqêt me hatîne çolkirin û çend hezar yanî kesêt me ketîne lepêt DAIŞ û heta noke hindek ji wan bêseroşîn in û li gel wê hemahengiya here mezin a pêşmergeyê kirî bi rastî ev e bêwefayiyek e û diyar e yanî eqliyeta Iraqî Her kî bîtin li ser kursîkê her ew eqliyeta ya diktatoriye û şofîniye eva me berî nûke dîtî li ser dirêjiya tarîxa Iraqa niya piştî 1970 û vê de hatî 21ê çêbûy heman eqliyete bi tinê navê têne guhorîn û bi tinê yanî Postê têne guhorîn û layenê têne guhorîn. Ema naverok heman naverok e. Lewan bi dîtina me neya dîr e ku thosa bin û em gelek vê til ser ava nekeyn ku em li hîviyê bîn bo me tiştekê baş û yê mezin bêjin û heke gotba da wê xebatê wê wa qurbaniya li ber çav wergirin evroke ev reftara li gel herêmê tête kirin Ku yanî dorpêçek dana ser firokexane hemî girtîn, çendîn dergehê dîl me hatîne girtin, ev e xir net kirin eger ew mirov ban ew ê ku em ê me jê hizir dikir dê behsî pêşmergeyê ken yan dê behsî rolê yê pêşmergeyê ken yan dê behsî wê hemahengiyê ken lewa Bi dîtina me heman keltoreyê berî nûke bi tenê nafiyet hatîne guhorîn. Kek Cemal her gava ku Ebadî pêwendiyê li gel hêzên navneteweyî dike, li gel berpirs û serokên welatên din dike, dibêje ku ez li gel diyalogê me. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî her ber bi diyalogê ve peyaman dide, lê ew diyalog pêk nayê. Wekî parlamenterê Parlamentoya Iraqê tu bi çi ve girê didê vê helwesta Iraqê? Dîtina min me heşt hokarêt heyn ku em me heta nûke diyalog tenê axiftin bûye bo perjaneke yan axiftineke dete ber riyê xwe hem ji ber xelkî hem ji ber xelkê ji derve û dibîtin bo xelkê Kurdistanê jî ku xelkekî pêdixapînîtin dê moçeyê nû dê diyalog me dest pê kirî heşt hokarêt serekiyêt heyn. Êk ji wan hokara ev e ku fişarê xisom û dijminê tiyet Ebadî bi xwe ku Malikî û gelekê dîn e, yê welê kirî ku neşêtin hîç pêngavekê bi nik me ve bêtin. Wextê şeva referandûm hatiye kirin, roja referandûm hatiye kirin wê şevê îctîmaek Tehalifa Weteniya Şîiya kirî li wêrê ya şert kirî li ser Ebadî. Bi hîç rengekî nabîtin ne li gel hikûmeta herêmê ne li gel her du hizbêt serekî bi rînta xarê heta du pêngava tavêjin. Ya yekê tenazilê ji referandomê diken û îlga diken ya duwê sozê biden ku. ku careka dî li behsê referandûmê nekene. Ve eve eve ya bûye wereqek û berbesteke li ber singê Ebadî neşêt min Kurda ve bêtin. Ya duwê fişarê întîxabata, hilbijartina, her pêngaveka berev Kurdî ve bêtin wisa hizir dikin, eqliyeteka siyasiya berteng wisa hizir diketin ku eve tenazil e bo Kurdî. Ya siyê fişarê şari'î ku şari'ê xwe berî nûke wisa tê gehand ku Kurd yê destê xwe kiriye destê ciya da û alayê ciyayê re kirî û ciyayê berê me da vê referandomê û ev referandome jî bo pirtkirina Iraqê ye û parçeparçekirina wê ye. Lewa her berev çûneka Kurda berev razîbûneke berev çûnif Îsraîlekê ve wisa şari'ê xwe yê têgihandî. Li gel ya çarê wisa hizir diketin ku serkeftineka bi dest xwe ê xistî û ya pêtiviye timam ketin. Timametiya wê jî ew e Heşdê Şe'bî bê biçîte Xalid Sinûrî û bê biçîte metarata û me eve bi serahet gotê ma Heşdê Şe'bî li kîş Xalid Sinûrî ye yê di Iraqê û li kîş metaratê di Iraqê ye di heta bête yê di herêmê û wisa tê digehin ku vê gavkiyê bi serkeftineka mezin û em Kurd yê di pirt û belav û şikestineka mezin de heyn. Nuqta pêncê bi dîtina min Îran destekê bala destê di vê vê pêngavê de hey ku dergehê diyalogê venekiriye û Îranê jî çend mebestekê di heyn. Ya êkê herêm heta nû kept kamilî teslîmî Îranê nebûye wekî çawa Iraq teslîm bûy. Vê ca Heşdî Şe'bî bê tilvêrê bi azadane, demografiya mintaqê bête guherîn bi azadane, çekî bo divêrê re bête biçîte Sûriyê azadane. Ew budcê 2016 û 17 bi rêveneçûyîn ji bi rêve neçûbûn çunku Îranê qebîl nedikir Ebadî 17 sedê bidete me heta herêm berev Îranê ve çûba û eqdê yê nafteya Kerkîkê li gel wan tewqî kiriba û herêmê ew pêngav havêt û eva dît dîvdahat û vêgavkê nafta Kerkîkê 6000 bermîlê çim se'reka gelek geleka kêm ku behsî deh dolara tête kirin wekî dî heta bi dîtina min boriya gazê nekevîte karê ewa 300 hezar bermîla ji Kerkîkê bo Kermenşad betin bi rêve naçîtin. Xala dî Ya şeşê bi dîtina min navmaliya kurdî ya bê serober ya pirt û belav ku ev e ji şazdeyê de heta nû ke me neşiya vê malê baş rêk bixîn ku bi şandekê bi hêz biçîn ev e jî nuqteyek e. Nuqta ya dî ya heftê bi dîtina min me hîç pêngavê distûrî nehavêtîne. Herêmê hîç şikayet li Bexda nekirîne. Me yek tişt kir wan dît neyê distûrî, çûne mehkema îtîhadî û şikayet li kirin û mehkema îtîhadî biryar dan. Heta noke yek pêngav herêmê nehavêtiye ya xerqa distûrî ya ew dikin. Çi li Kerkîkê bîtin, çi li Tozxurmato bîtin, çi metarat bin, çi ev pêngavê têne havêtin hemî. Hîç pêngav nehatîne havêtin yê distûrî heta ew li beramber re bin. Nuqta heştê Vê gavkê eger giftogoyê bikin dê li gel kê kin? Dê li gel her du hizbê serekî kin li herêmê çunku ew vê gavkê yê hikûmetê bi rêve diben û ew yê di wacîhê de. Piştî babetê gendeliyê li Bexda germ û gor bûy û ev e çend salek e gaza Kerkîkê ye, xalê sinorî ne, ev axir neçûye Bexda, ev e jî li defwan berbestek e dê çawa ên Hîwarê li gelekî ken hinda sala hîç pare bo Bexda nefirê kirî. La bi dîtina min evene her heş xalêt serekî yêt nehêlin ku hîwarek û giftûgoyekê ron û aşkera bête kirin. Baş e kek Cemal ew babetên ku te destnîşan kirî wekî helwêst gelo divê ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bêne formûlekirin yan jî parlamenterên Kurd ên ku di Parlamentoya Iraqê de ne jî Van babetan dikarin bêne ziman û bi wê yekê fişarê li ser hikûmeta Bexdayê pêk bê. Arîşa me ya here mezin yanî me veqetiyaneke heyt navbeyna parlamentarê Bexda û hikûmeta herêmê. Me heta nûke hîç daniştinek nekiriye pêk ve ku hemî endam parlemana pêk ve hikmet dîtbît, kabîna hikmetê dîtbîtin, ne bo budca û ne bo arîşêt gaz û xaza û ne bo babetê Kerkîkê va xirra em pêk ve nerîniştîne. Lawa veqetiyaneke hey. Wê veqetiyanê ne bes hema bi tenê em diveqetiyayne şêkodû. Ya ji wê mastir ew e ku ev arîşêt navbeyna layanên siyasiyêt Kurdistanî di nav mala Kurdî de yê di neqil bûyne Bexda. Çawa em li wêrê heta li 2016 jî em tiyek rêz û yek helwîst bûn. Piştî hingê veqetiyan di nav wêrê jî de nakokî li wêrê jî çêbûn. Min bi xwe berî em Vê heftiyê beyne ve li gel serok fraksiyona min du pêşinyar pêşkêş kirin bo vî bo vî babetî. Ya êkê me gotî em wek pênc fraksiyonê serekî pêk ve li vêrê bi rîn nexarê û bên bêjîn we êkê wekî kak Aram cêgirê duê serok perlemanî serperiştiya evê kom vê van pênc fraksiyona biketin û em yek rêzî û yek helwîstî Li Bexda şol keyn li Serokkomarê bîn negel xetî, wezîrê di melwêrê bîn negel ser xetî li gel eve pêngava êkê. Pêngava duê ev her pênc fraksiyon e li gel wê postê cêgirê duê serokê perlemanî pêk ve bibine şandek û bên şîna arîşêt herêmê bo me bêne Bexda û nehêlin em karê xwe li wêrê bikeyn nexêr em bibîne navgîrek û bên nav Beyniyekê bikeyn et nav layanên siyasî de û bêjînê bes e arîşit hewe ku hin mezin bûyn yê dî rengvedana wê xud Bexda jî derkevin. Vê pêtivî ye vê gavkê hîn destê xwe bikene desê têk de û harî me biken dan pêk ve bişeyn mafê vî xelkî eger mûçe ye eger budce ye eger ev xelkê derbeder bûy eger ev ev erdê 140 a vê gavkê wan êk lê la kirî û dibêjin menatiq muttefiq eleyha Ew wextê hatî ku ew nakokiyê di navbeyna me de em em hemiya bideyne layekî û bi yek rêzî û yek helwîstî biçîne Bexda. Em ê li hîviyê ku di serê werzê nî de em van her du xala bi germ û gorî biçîne nav de. Min li vêrê pêşinyareke heye bi hikmeta herêmê Ka serok wezîrî û cêgirî wî û wezîrêt wî em di vê bênvedana parlamentarêt Bexda de bête îstîxlal kirin pêk ve bi rîn nexarê parlamentar li gel hikmetê babetê budcê ye, babetê xiroqatê distûrî ye, babetê dergehê giftogoyê ne, Babetê ev arîşêt me heyniyêt hindek ciha heker arîşêt eskerî hebin rêkê çareseriyê dê hebin. Bes pêtivî ye em yek rêz bîn yek helwîst bîn meha şêk û du hebîtin em hemî pêk ve hariyê ku dibikeyn yala em bişîn ji vê qeyranê derbas bîn. Belê Kek Cemal ev babetên ku te destnîşan kirî ku dikarin bibin wekî kartekî fişarê jî ji ber ku yek ji babetên ku Di raya giştî ya Kurdistanê de tê qisekirin ku Kurdistan kartê xwe yê fişarê li Bexdayê derbasî jiyanê nake. Ew kartekî fişarê ji derveyî wê ne. Çi kartê fişarê ê ku aliyê Kurd, Herêma Kurdistanê dikarê di pêwendiyê xwe li gel Bexdayê desthilatê de di pratîkê de pêk bêne. Rewşa Serokkomar jî ger di vê babetê de tu bigirê dest bi me re. Belê, êk ji wan kartê di fişarê wekî te kerem kirî serok komara bi xwe postê wî postekê rast e yê yê fexrî ye remzî ye bes navê xwe yê hey êk ji serokatiyê yê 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 dewleta Iraqê ye ew êk Ya duwê pêkhatê kurdî hemî li Bexda eger yek rêz û yek helwîst bîtin em dişên eger çi biryara sehebûna ji hikmetê ye çi wergirtina miqataa hikmetê ye û perleman ye em dişên vê bikeyn ev e kartek serok komar li gel pêkhatê kurdî li Bexda. Kartê duwê yek rêzî û yek helwîstiya nav mala kurdî ye bi xwe li Kurdistanê ev e karta duwê ye karta siya geleka giring û ya ku me ji mêje piştguh havêtî û evro ke me û wan hevpişkiyeka mezin a hey babetê sunna ye. Fraksiyonê sunnî û layanên sunnî me ji mêje xedreka mezin a lê kirî wekî me destê xwe kiriye destê şîey de û me sunne piştguh havêtî û me'l ilm hemî menteqêt me yê nakokê li ser navbeyna me û wa dane. Evro ke me û sunna Ez şêm bêjim me pênc muşterekatê heyn, pênc hevbeşiyê heyn ku hemî ew in yê me lê kom dikin. Ka çawa referandomê Ereb hemî lê kom kirin yê Sunne û yê Şîe û yê Turkoman û yê Bexda hemî lê kom kir, wisa evro ke me pênc tiştê heyn me û Sunna jî lê kom dikin. Ya yekê budce. Em her du tê de yanî mexdûrîn xedreka mezin li me hatiye kirin. Xedra li me hatiye kirin ya ji 17 bo ya 12.6. Xedra li wan hatiye kirin eger bi zivriye parêzgehê navê parêzgeha vê budcê de hatîn bes yê şîa bi tenê tê de heyn. Yek parêzgeha muşterek navbeyna sunne û şîa tê de navê wê Diyala ew jî ji ber hindê ye çunku divên budceyekê bidanin da demografiya wê ya bi nîvîkirî de timam keneke wekî dî ev e Mîsil e, ev e Enbar e, ev e Tikrît e yek bi parêzgeha ya sunnî tê de nîne. Îden em û ew di budcê de her du mezlûmîn me muşterekatê heyn. Ya duwê em her du nerazî ne bi hebûna Heşd Şe'bî li minteqê me. Ne em ne razî ne bi hebûna eslan Heşd Şe'bî û bi taybetî li minteqê me ev e. Ya duwê em lê kom diketin. Ya siyê em her em her du it it muşterekîn di hindê de ku taîfiyetê tesîra li minteqê me kirî. Evroke berî nûke li Enbar û Mîsil û war Li wara hebû û evroke li Xormato û Kerkîkê jî taîfiyet ya dest pê diketin. Ya çarê em her du pêk ve yanî menatiq mutenazi eleyha ve menteqê nakokî li ser 140 yêt me wan e neyêt şîane ku bên em biçîn hîwarê li gel şîey bikeyn û ewî piştguh ve pavêjîn. Pêtiviye em û ew bigehîne yek helwîst û rêkeftinekê di navbeyna me wa de. Nuqta ya pêncê û ya dîmahîkê demografiya menteqê di me her du ka tête guherîn. Demografiya menteqê di me her du ka evrikeyê têne guherîn. Her Enbarê ya Huseyn û Alayê di Heşdi Şe'biyê lê were Kerkîkê û menteqê di Şingarê were jî û yê dest pê dikin ku yanî şîegeriyê li va menteqa çespînin û ev e em her du hevbeşîn di van her pênc xala de lewa binaxekê baş ye hey ku em û ew evroke di nîzîkî êkîn û em li gelek birîn nexarê. Nuqta dî ya min divêtin ez bêjim ev e ye ku heta nûke Hindî me behsî kêm û kasiyet budcê kirîn, xuruqatê dustorî kirîn ku hikmeta herêmê berî referandomê digotiye em di berev referandomê veçîn çunku 55 madê dustorî xerqa hatiye kirin. Heta nûke me nedîtiye ew 55 bo me hatîne birêzkirin. Dîraseyeka qanûnî bo projê budcê nehatiye kirin. Dîraseyeka ya dustorî û qanûnî bo evroke Menteqa Kerkîkê û yê nakokî li ser nehatiye kirin û em hemiyê bikeyne lîsteka xiruqatê dustûrî, evroke wekî şandekê Ewropî têt, Emrîkî têtin, eger Umem Mutehîde ye, axir teqrîra xwe li Meclis Emin xandî, wisa xand ke nema Kerkîk û Xormatû çi tiştê wisa lê çê nebûye, em bijînê eve hemî maddê dustûrî ne û biçîn şikayetêt xwe li cihêt yêt Peywendîdar bikeyn heger rast e hinde Belê, Kek Cemal, yek ji babetên ku di raya giştî ya Kurdistanê de tê qisekirin jî ew e ku ger li ser van fişaran jî xwepêşandan li Kurdistanê her wiha ji aliyê Sunneyan ve jî li ser wan binpêkirinên ku te kerem kirî pêk werin, ev xwepêşandan gelo ji bo we weke parlamenterên Kurdistanê, parlamenterên Sunne ê ku li Bexdayê de ne, dikare bibe karteke alîkariyê ji bo fişarê li ser desthilata Bexdayê û piştgiriya raya giştî ya cîhanî ji bo we? Bi dîtina min dê bîte wereqeyek karteka fişarê belê vêtin ev pêşandane ne bes li Hevlêr û Duhokê bi tenê bêne kirin vê li Silêmaniyê û Helepçe jî bêne kirin. Lewa ez bijim vêtin berî hingê yek rêzî û yek helwîstî hebîtin. Emma eger me viya sunne jî li gel me bên û ew jî Xwepêşandana bikin, pêtiviye her ew xala duê me gotî ku em û ew pêkvepirîn ne xarê û me derfeteka heyî. Yanî em lezê li giftûgoyê li gel Bexda nekeyn, giftûgoyeka ya bêbinema bîtin yan sehkene me em şikestî û em lawaz û em Dorandî di şerekî de hindî em terkîzê bideyne ser hindê ku em lezê bikeyn navmaliya xwe rêk bêxîn û lezê bikeyn li gel layenê sunnî peywendiyê xwe bi hêz bêxîn û muşterekatê me wa heyn. Me gotî me babetê budceyê hey, me babetê hilbijartinayê hey vê gavkê wa divêtin bêne paşê xistin em dişêyn em jî harî wa bikeyn di wê xalê de. Lewa. Bi dîtina min ev her du pêngav e. Heker me havêtin, wê gavkê me gelek bijarde dê hebin ku em şên bikeyn. Em dê şên perlemanî tetîl keyn eger em her du layenê sunnî kurdî, em dê şên hikmetê tetîl keyn, em dê şên îstîcwabata zêde keyn, em dê şên xwepêşandana keyn, em dê şên gelek mewqifa guhurîn eger me şiya navmaliya xwe ya vêrê rêk bêxîn û navmaliya xwe li gel navmaliya sunnî muşterekatê xwe em lê kom keyn û pêk ve şol keyn. Birêz Cemal Koçer her wiha yek ji babetên ku di raya giştî ya cîhanî de jî li ser tê rawestandin ew e ku dorpêçên Bexda li ser Kurdistanê pêk anî zerarekê heta bandorekê li alîkariyên cîhanî jî dike. Girtina belafirgehên Herêma Kurdistanê bandorekî wisa kiriye alîkariyên navneteweyî ji bo penaberan jî nagihin. Gelo ev yek di Bexdayê de, di parlamentoya Bexdayê de çawa tê girtina dest? Bi dîtina min me wek Kurd li Bexda piştî referandomê yanî em çûyne wêrê em ê çûyn lawaz çûyn. Çunku hindek endam perlemanê me kiribûne di lîstekê de û bêne sizadan û hindek endam perleman nethêla daniştina êkê û duwê û siyê hindeka her nethêla yanî net razî bûn ku em eslan beşdar bîn tê de. Evê welê kir ku mewqifê me ne gelekê bihêz bû. Dîtina min destpêka xola perlemanî ya bêtin vê Kurd evro kel vêrê xwe rêk bêxîtin pêk ve hemî û bi mewqifekê bihêz biçine Bexda. Neçin wekî êkê yanî êkê cerîmek kirî yan xiyanetek kirî yan xeletiyek kirî me derbirîna re'ya xwe kirî vêca ya ne distûrî ye bila ma dê distûrî bo me bînin ya xelet bo bêjne me xeletiya wê ya çi ye wekî dî em vêtin bi hêz biçîne Bexda cihê daxê ye heta nûke em bi hêz neçûbûyn Vê gavkê derfet ya hatî hemî fraksyon û budceya li ber singê me û hilbijartinê li ber singê me em vê tim bi hêz biçîn û vî babetî jî bi germ û gorî ka çi em bêjî nê bi çi binemayê dustûrî hewe evroke firokexane girtîne. Te wî heq nîne bigirîtin. Yanî vê tin bo me binemayê dustûrî bînîtin, vê tin bo me wê yasayê bînîtin ya heqî detê ku ew bêne girtin gelek zarîbe evro kel gel gelek dahatê Kurdistanî yê danayê li minteqa Safre gelek astengê diyê çêkirîn. Dîtina me ev e pêtiviyet danîştinê di me li gel dewletê tehalufê ev ê tên hevpeyman em vî tiştî bêjînê yanî em bêjinê li kîş dewletê heye ku balafir hosa bêne ji pek xistin û berî nûke di vekirî bûn yan ya berî nûke ne ya dustûrî bû yan eva vê gavkê ne ya dustûrî ye. Kek Cemal her wiha zanyariyek ya ku di babeta budçeyê de ku fraksiyonên Kurdistanî bi yekdestî helwestek destnîşan kirin gelo ev yek hêzeke yekgirtîbûnê yê nûnerê Kurd li Bexdayê derxistiye pêş yan jî yanî ev peywendî niha di nav proseyekê de ne ku yekgirtina nûnerên Kurd li Bexdayê bihêztir bibe. Carê ew tiştê ev rûkem lê kom kirîn xoşbextane her babetekê neteweyî têtin, her babetekê kurdewarî têtin, her babetekê xelkî bêtin em fraksiyon hemî lê kom bîn. Babetê bo cihat çunko bi xelkî vê girêdayî bû çunko çunko bi hikmetê vê girêdayî bû çunko babetekê kurdî bû mafê kurdî bû li Bexda em hemî lê kom bûyn. Lewa her gaveka kurdîniyeka dirist hebîtin wellahî em hemî dê êk bîn. Eva evro ke nakokî di nav me de peyda kirî ew kurdîniya seqeta, xeleta, hizbiya seqeta, xelet yê wel me kirî ku evro ke nakokî di nav beyna me de peyda bibin. Her gaveka babetekê kurdîniyeka dirist hat, çi hikmeta herêmê pêşkêş ketin, çi layanên siyasî pêşkêş ken, çi bête ber singê me ji wekî projeyekê budcê, dîtina min xelkê me hemî piştevan e û layanên siyasî jî hemî dê neçar bin ku xwe lê bikene xudan çunku mafê heq. Hemî xudanê wê ye û kengî pirt û balavî çêdibîtin wekî şola seqet tête kirin ya xelet tête kirin. Wekî dergehê gendeliyê vebûyî, wekî dergehê perlemanê hatiye girtin, wekî wezîr hatine men'ekirin, wekî pêngavêd xelet hatine havêtin, wê gavkê helwîst jêk cuda Belê yanî em dikarin bibêjin ku berjewendiyên neteweyî ger bikevine pêşiya berjewendiyên hizbayetî, partiyetî de destê we jî li Bexdayê bihêz dibe û destê doza Kurd bi xwe jî bihêztir dibe. Belê, bêguman em em pêş dikevîn û em dişên wê gavkê hemî pêngava pavêjîn bo çunku me çi nîne em jê xusaret bîn û me çi nîne em jê şerm bikeyn û me çi nîne jî em yanî sibahî lê peşîman bîn. Belê eger pêngav pêngavêd hizbî bûn ewa wekî berî nûke me dît hukimraniya 25 sala hikmet ya yanî ya biçîkkirî bû lepêt hindek hizba da û hizbatî berî hukimraniyê bû, hizbatî berî muesesatê bû, hizbatî berî berjewendiya giştî û ya xelkî bûye, ew ê wel me kirin pirt û belav bûyn. Pêtiviya evroke hikmeta herêmê du pêngava pavêjtin. Ya êkê tenazulê em bo êk û du bikeyn. Tenazula em evro ke bo ê ku du bikeyn û li gel ê ku du li ser yek mêze birîn nexarê û bêjîne ê ku du werin bira em biray têkîn ê kê hatî evro ke dê dê yê hest ket mala me bi ser me da bînîtin were da ez û tu her du carê nakokiyê xwe bideyne layekî kêm kêm bo min û gelek bo te û gelek bo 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 min û kêm bo te eve ne çareser nabîtin ya duwê eve ya ku em bên Hikmetê bikeyne hikmeteka muesesatî ya ya şefaf ya dahatî bizanîn çend e û çawa tête mezaxtin û bi edalet bête tewzîh kirin. Dîtina min kêm jî bît xelkê me dê pê razî bît heger bizanîtin eva heyî eve bi tinê ye. Belê spas Cemal Koçer parlamenterê Ji Parlamentoya Iraqê ku di basî roja îro de li gel. Em hatin dawiya basî roja îro heta bernameyek din a basî roj her.